Cibo ditina bashtir telefona xwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. Se tometbarên ku dîtora cîhanî ya bazirganiya mirovan de bûn jî bo veguhestina koçberên herêma Kurdistanê bo Birîtanya Ewropayê, ji aliyê Birîtanyayê ve bî alîkariya Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê hatin girtin. Tezgeha nehîştînana tawanana Birîtanyayê bo cî bi çêkirina yasa ragihand ku bî hevkariya Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê sê kes bi tometa bazirganiya mirovan li Silêmanîve girtin. Amanc Hesenzade bî 17 sal cezayê girtiyê hêlî Birîtanyayê hat mehkum kirin ku bi kaçaxî koçberan bîkeyîkê biçûk derbasî Birîtanyayê kiriye. Ve yekê bizanin yek ji van kesên ku hatîne girtin zilamek 38 salî ye ku bi tometa karbîtora kaçaxçîtiyê re ji bo organîzekirina veguhestina koçberan bo Yunanistan û Italyayê bi dehankeyîkên biçûk tê sûcdar kirin. Gumanbarê duyem, Swêdiyê kompanyaya pereyana 40 salî ye ku ji aliyê Hesenzade ve danûstandinên darayî kiriye. Gumanbarê sêyem 30 salî bi yekê tê tawanbar kirin ku vek navnavbeynkar gîrûperê tevdîgere da ku koçberan ji bo veguhestina bi torê verbigire. Her se totbar xelkê Silêmanîve bûn û dî navbera 8 heta 12 ve mehê de hatî bûn girtin.